قال عليه الصلاة والسلام: من بات في طلب الحلال أصبح مغفور له. Dibêje aleyhi salatu vesselam, Kîj ummeta mi ku niyet bikê bê ya Rabbî ez guneha nakim, ez bêemriya te nakim û lê bibê sibeh Xwedê Teala gunhê wî efû dikê. Resûlê Ekrem dibêje aleyhi salatu vesselam, La yedxulul cenne lehmun nebete min suht eye minel haram wen naru ewla bih. Kîj ummeta mi go heram xwaribê weya bi heram emel kiribê weya bedena wî bi heram qewîm bibê, Resûlê Ekrem dibê bê ezab naçê cennetê. Heramî sebebê çûna cehennemê ye. I'lemu ennel alameti se'ade ihde eşre xisle. Kî ku bixwaze di dinyayê de seîd bê, bêbela bê, qelbê wî û ruhê wî bedena wî rehet bê, 11 Xisletê seadetê heye. Seadet bi mana mesûd ku mero Xwedê Teala ji mero razî ye. Îhdaha en yekûne zahide fid-dunya ve ragibe fil-axire. Ewelen însan gerek ji dinyayê hez neke. Hezkirin ayrî ye û ku mero ji xwe re bişxulê ayrî ye. Hezkirina dinyayê wextê mero heram bidê ser hev û mero bi heram emel bikî û mero ji axretê berê xwe biguherê, Xwedê neyê bîra merov, axret neyê bîra merov, qebir neyê bîra merov, Elametê seadetê ku mero di dinyayê de heram nekî û axiret li ber çavê mero mezin bê. Xisleta di duwa en tekûne himmetehu fîl îbadetî we tîlawetil Qur'an. Gerek himmeta me, enerjiya me, wextê me Em Xwedê Teala razî bikin. Çiko hatina dinyayê ji bo naskirina Xwedê Teala ye. Taet û îbadet xwendina Qur'anê. Wethalis en yekûne qelîlel qewl fîma la yehtacu îleyh. Gotiye ya siye seadet ku Xwedê ji mero razî bê, ştexaliya zêde merov nekê. Illeh zikrê Xwedê Teala û tiştê ku mero muhtac bê. Werrabi' ya çara en yekûne muhafaza ala salawatil xems ku her pênc wextê xwe nîlmêjê muhafaza bikî. Di zemanê wê de limêja xwe nebihirînê. Limêj Wextê ku merov nekê Xwedê Teala ti emelê merov qebûl nakê. Wel xamis ya pênca en yekûne wari'a fîma qel fîma qel ew ew keser ew keser min el haram ve şubuhat. Mêrkê musulman gerek ehlê wer'ê bê. Tiştê ku Rebbil Alemîn gotiye heram e, welew mîsqalê zer. Gerek mero xwe jê muhafaze bikê. Lewra xezeba Xwedê Teala di kîjan de ne belî ye. Di xwarin û vexwarinê de, di nezerê de. Wesadis en tekûne suhbetuhum me'as-salihîn. Gerek bi qenca rabê rûnê. Bi ehlê Xwedê re, bi ulema re, bi ewliya re, bi saliha re, bi insanê ku mutteqî bê. Ayeta Quranê ku me xwend, Meselekekum fî seqer. Çima hûn çûna cehennemê? Ehlê cinnetê ji ehlê xwe sual dikê. Ji gunehkarê ehlê xwe. Hûn jî weke me bûn, li gundê me bûn, qey hûn çûn cehennemê? Dibê wela me çar tişt dikir hayê we jê nîn bû. We çi dikir? Ewelen lem nekun minel musallîn. Me li mêj nedikir. Ya di duwa me em xesîs bûn. ولم نكن نطعم المسكين إنسان فقير كيركا مبو ما طعام نداي ويا سياجي بن خنجر أمراض برون نشتن و ya çara heta go wilo bû me axret înkar kir. Ê piştî axret înkar kir eyadu bilet bê kafir. والسابع أن يكون متواضعا غير متكبر kî go bixwazê Xwedê Teala jê hez bikê wê nefsa xwe deynê. Heqîqeten jî di nava lepê Xwedê Teala halê me tune. Însan zeîf e. Ve xuliqel însanu zeîfen. Gerek însan dibêjê en yekûne mutewadi'an geyre mutekebbir. Yanî nefsa xwe biçûk bike ku bartiyê tekebburê nekê. Alametê seadetê. والثامن أن يكون سخيا كريما Kî ku bixwazê Xwedê Teala jê razî bê, wê sexî bê. Kerîm bi mana çi ye? Didê bê qarşiliq. Yanî ti qarşiliqê ji ê terefê qarşî xwe na naxwazê. Wettasî en yekûne rehîmen bîma xeleqallah. Ya niha gerek rehma wî zehf bê. Li ser heywana, li ser însana, li ser bedena wî ew rehm û şefeqeta wî hebê. Wel'aşir ya deha en yekûne nafi'an lil xelq gerek menfîeta wî bikê xelqê bi zimanê wî, bi destê wî, bi meqamê wî, bi malê wî gerek ehlê menfîetê bê, menfîeta wî bikê însana. Alametê seadetê. والحادي عشرة أن يكون ذاكرا للموت كثيرا يا يازدها gerek dewamî tirb li ber çavê wî bê, xwe di nava kefen de bibînê, daxistina qebrê, her kes hate malê, me ew Rebbê xwe. Wextê însanekî bê muraqebê bikî, ne mumkun e ku guneha bikî. Ne mumkun e ku guneha bikî, ev elametê seadetê bû. Elametê şeqawetê ku Xwedê Teala ji merov ne razî ye. Ewelen gotiye والعلامة الشقاوة أيضا إحدى عشرة أولها أن يكون حريصا على جمع المال Mal didê hevdû, faîzê dikê, qumarê dikê, tefecî, tixûbê xelkê diqedimînê, zulm û udwaniyê dikî hema temam cem'a mal dikî, zekata malê xwe nadê. Elametê cehennemê, elametê ku Xwedê jê ne razî ye. Ya di duwa الثاني أن تكون همته في الشهوات ولذات الدنيا. Xwedê Teala bavê me Adem xuliqand. Du sifet da bavê me Adem. Her du sifat bi me re ne. Yek, Xwedê Teala sifatê meleykete da me. Aqil. Û ya di duwa sifatê heywana da me. Şehewat. Femen gelebe aqluhu şehwetuhu fehuve min qabilil behaim. ومن غلب عقله شهوته فهو من قبيل الملائكة. ملائكة عصيانا خدي ناكن صادة عقلينا أما حاشا من حضور وحاشا للتنزيه وحاشا ما لا خدي تعالى. ئینسانەکی گۆ شەهوەتاوی سەردەستی عەقلێ وی بێ شەهوەتاوی سەردەستی عەقلێ وی بێ شەهوەتاوی عەقلێ وی ئەسیر دکێ ئەو ئینسان ji sîfatê meleketa îstifa dikî heta Quran dibêjê ulaike kel en'amî bel hum edallu Haşa min huzûr ji heywana jî kêmtir dibê. Elametê şeqawetê ku însan himmetuhu fi şehawati ve ledati ve dunya. Ve thalis en yekune fahişel kelam ku zimanê wî nexweş bê. Zimanê wî lanet dibêje, zimanê wî siqêfa dike, zimanê wî. Xelîz e, zimanê wî dilê xelkê dişkênê. Elametê şeqawetê. Ya pênca en tekûne suhbetuhu me'el fuccar. Bi insanê nebaş re dibê rûdinê. Insanê ku bêemriya Xwedê Teala dikê. Insanê ku Xwedê Teala ji bîra wî dibê. Bi wan re dibê rûdinê. Îca gerek mero elametê seadetê ku Xwedê Teala ji mero razî ye û elametê şeqawetê ku Xwedê ne razî ye. Mero xwe jê dûr bike, lewra dinya nasekinê, emr diçê. Gotiye ya şeşa, Wessadis en yekûne sû'il xelq. Exlaq tune. Exlaq çilo tune? Ne go bêhna wî teng e û ne exlaq e. Exlaq wextê go xwe ji heram naçinê. Araqê dibexwê, sebbê dikê, lanetê dibêjê, sixêfa dikî, zulmê dikî, exlaq ew e. Lewra Pêxember dibêje aleyhisselam, Ene bu'îstu liutemmime mekârimel exlaq. Exlaq Îslam e. Ve ya heşta elametê şeqawetê gotiye en yekûne bexîle, însanê xesîs. Tu li Qur'anê dinerê xesîs, tu li hedîsê dinerê dibê xesîs, tu li selef-i salih dinerê dibê xesîs. Însanê ku destê xwe li dinyayê bigirê û weke ku namrê elametê şeqawetê ye. Ya yazdeha gotiye en yekûne nasiyen lilmewt, mirin nayê bîra wî, hesabê Xwedê Teala Ezze we Cel nake. Ev elametê şeqawetê ne. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel bi heqê vê roja mezin ku li cem Xwedê Teala îro Rojek wilo ye ku Xwedê Teala bi milyara insana efû dike. Rojek wilo ye ku Xwedê Teala gunhê insana efû dike. Gerek mero tobe bike. Insanê ku li mêş neke li mêja xwe bike. Insanê ku xesîs bê li ciwamêrtiyê vegerê. Insanê ku bi xeraba rabê rûnê gerek xwe ji wan biçinê. Însanê ku înkara axretê bikê îmana xwe tecdîd bikê. Eger ku nekê ayeta Quranê dibêjê sibel qiyametê meselekekum fî seqer qalu lem neku minel musallîn ewelen me li mêş nedikir. Sebebiyeta çûna cehennemê. Îca gelî cemaetên tev xetayê me hene. Ji xeynî Peyxember aleyhisselam masûm in û heçî ke ewliya mehfûz in. Xwedê Teala wan hifz dike. Ama Xwedê Teala aqil da me. Ve leqed kerremne benî Adem aqil. Wextê merov ya aqilê xwe bike, merov xwe bi zû bi zû nakeve guneh de. Xwedê Teala înşallahu Teala îmanek kamil, mukemmel bide min û we temama. Û Xwedê Teala bike vê eyda hanê sebebê sulh û selamet û afiyet û erzanî û bereket li temamê ummeta Muhammed aleyhi selatu vesselam. Û Xwedê Teala înşallah sibel qiyametê me li qarşî pêxember mehçûb nekê. Ew Resûlê Ekrem aleyhi selatu vesselam wextê ku em li qarşî wî mehçûb bin ew jî li qarşî Xwedê Teala mehcûb e. Li mêja eydê sunnet e, sunnetekî muekked e. Resûlê Ekrem terka wê nekiriye, di mezhebê Henefî de wacib e. Niyeta wê ez bi niyetim bikim du rik'et sunnetê eyda qurbanê teba îmam. Beriya ku niyet anî piştî niyetê wecehtu bixwînê ku zanibê ku nizanibê bisekinê heft tekbîra wê bidê. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر wê destê xwe bilind bikê. Rik'eta pêşî heft, piştî wêne Fatiha û zemî sûre. Rik'eta di duwa pênc tekbîr û Fatiha û zemî sûre. Piştî ku me li mêj kir ê ku qurbanê wan hebê, sunnet e ku piştî li mêjê bigurênin. Resûlê Ekrem adeta wî ev bû. Li mêj dikir, diçû malê bi destê mubarek wî qurbana xwe digurand. Teslîmî xelkê nedikir û mero karê taxîr jî bike di mezhebê Henefî de heta piştî eydê bi du roj e. Roava di mezhebê Şafiî de heta piştî eydê roja çara heta roherê ava. Bi şev û roj jî mero karê qurbana xwe bigurênê ama bi ro daha çêtir e.